Kurd û Tirk şerî bîrdoziyê dikin. Medenî ferho. Cîhan bi pêşengiya dîktatoriyên cismanî ketiye serdemeke tarî. Siyaset ji siyasetê dûr ketiye. Siyasetmedar bi cilwekariyek bê exlaq bazirganiyê dikin. Hem psikolojiya civakan xerab dikin, hem şer dijwar dikin. Şer jî bi stranên klasîk her diçe dijwar dibe. Kurd 7 salin di şer de ne û di tarîtiyê de dijîn. Piştî şerekê dijwar, Kurd gihîştin ronahiyê. Mixabin lîderên modernîteya kapîtalîst li Sûriyeyê bi evîneke şehwanî ketin nav serûwenên Don Kîşotî. Şerên îro jî Don Kîşotî ne. Bêguman ev şer û tarîtiya li cîhanê wê bandorê li Kurdan jî bike. Kurdan di şerê nîvsed salî de dîroka fermiya Enqereyê ser û binî hev kir. Bi şoreşa Rojava jî dîroka Kurdan bi hev û din ve girê da. Piştî daxeleta rayedarên Enqereyê rêber Apo pêvajoyek nû ya şoreşger da dest pê kirin. Mixabin mîratsedeyên dewşirme çi qasî behsa hevkarî û xweşgûbiratiyê bikin jî di dîroka nû de şaş û zeqel hereket dikin. Belkî bi qestî wilo dikin. Ji bo vê jî baweriyê natin. Ev jî dibe sedema ku mirov vê serdemê bişibîne serdema Mustefa Kemal û daxeleta li axa û şêxên Kurdan. Di wê serdema duriyana Osmanî û Kurdan de hingê Tirk nebûn, paşeyên Osmanî li deriyê Kurdan xist. Bi teorîk û di pratîkê de gotin em ê avaniya kevin a ummetê biparêzin. Lê derew kirin û dîrokek nû çêkirî nivîsîn. Serokê Azadiyê Xalidê Cibrî jî di nav de gelek axa û pêşengên Kurdan girtin û kuştin. Çîrok dirêje em kin bêjin. Piştre Kurd ji hevkariyê dûr kirin. Îro jî gotina tiştên min yên min in, tiştên te jî yên min in dubare dikin, dixwazin duriyana sed salê bîst û yekê û tarîtiya serdemê de Kurdan bixapînin. Yani zihniyeta tekelîst û faşîst bi derew û demagojiyan hereket dike. Lê Kurd şiyarim. Tazîtiya wan dibînin û dibêjin hûn çi qasî hewl bidin xwe binixwimînin jî em pêş û paşiya we dibînin. Dîsa jî desthilatdarên Tirkiyeyê xwe wekî aktorên baş nîşan didin, di her axaftina xwe de behsa xweşgûbiratiya Kurd û Tirkan dikin. Li aliyê din gevxwarinan û sucdariya polîtîk û jeopolîtîk dikin. Li dijî Kurdan têkiliyên qirij datînin. Heta ji wan tê oksîjena gelê Kurd û tevgera azadiya Kurdî kêm dikin. Baruda li asîmanê Kurdistanê zêde dikin. Ev dolaba bergiran e. Kurd wê dolabê weke dengê binav dikin. Deng ne dolaba ristinê ye, dolaba hêrtinê ye. Li hemberî vê mîsyona taziya qebîh û mekruh berxwedana Kurdan jî dewam dike. Ev rewş romana nivîskarê Alman Erich Maria Remarqueê li eniya xerbê tiştekî nû nîne dîne bîra mirov. Polemîk zêde hene. Şoreşa bi pêşengiya Apo û tevgera azadiya Kurdî hat pêkanîn, dîroka hevbeş ji dîrokê parzûn kir û weke neynika dahatuya dewleta Tirk û şertên nebe nabe ya te ya te ye ya min e danîne holê. Ev têwateya parçekirina dîroka fermiya Tirk, Turan, Tirk İslam. Gelo Tirk İslama ku bi pêşengiya terîqetên Kurd dimeşe wê şoreşkeriya Cenab-ı Hazreti Muhammed û peymana Medîneyê esas bigre yan na. Em ê bibînin. Kurdan felsefeya dîrokê serdest kir û kulmek li nav serûguhên dewleta Tirk xist. Enqere weke Stenbola 1919 û 20 hêjiya. Ta tewrênek û qulûcanên mirinê dîtin û nikarbû êşa xwe birînên xwe derman bike. Lewma serî li rêya deqeletê da. Dîsa jî ergenekûnîst li ser karin. Zimanê jehrî bikartînin. Dînamîzma xwe jî ji dijminatiya qehar al dijî Kurdan werdigirin. Divê ti kes gotinên ergenekûnîst pûç nebîne. Îdeolojiya wan xwîne. Xwîn jî tê wateya şer. Nişûk û cewherê vê hişmendiyê perwerdeya pençik dewşirmeyan e. Îdeolojiya Beyan Amasyayê û di marşa neteweyî de jî cihgirtiye. Aliyê wê berjewendiyan jî heye. Sistemê reng guhertibe jî rê yek e. Aliyek bûye çete, aliyek bûye mafya. Duruşma her du baskan yek e. Em musilê nestînin, em ê Amedê bidin. Em mezin nebin, em ê piçûk bibin. Model û tipolojiya rewşenbîriya Tirk jî li dijî van duruşman dernakeve. Teslîmê başverûtiya dîroka fermî bûye ditirsin. Newêrin bi dengekî bilind setrana gerdûnî ya Neruda bixwînin. Çepkirên Tirk ên reviyanê derveyî Welît, bi taybetî beşa li kêleka Kurdan cih girtiye, bi referansek Kurd dixivin.
aliyeke ye ku Kurd mecburin li ber çavan bikirin. Akıldaneyên Tirk yani rewşenbîrên Tirk ku pêşverû, çepkir û sosyalîstên naskirin hewl didin Kurdan kemalîze bikin. Di demeke ku ahenga Kurdan hatiye zeftkirin de gotinên filan kes Barzanîcî ye, bêvan kes PKK'yî ye, ev layıqe, ev paşverû ye, zêde bikartînin. Ji aliyê din ve Kurdan bi alîgiriya Amerîkayê û gotina bûne eskerên Amerîkayê sûcdar dikin. Yani dixwazin Kurdan parçe bikin. Erê şerê çekdarî rawestiyaye li şerê îdeolojîk dewam e. Li Tirkiyeyê îdeolojiya fermî serdest e ve gotinên şoreşên ji zanistê dûr dikin benîştê devê xwe. 100 salin civaka Tirk û civakên li Tirkiyeyê bi vî rengî dixapînin. Perwerdeyiya pençîka dibistana Enderûnê ku bûye çavkaniya dewşirmetiyê bingeha perwerdeyiya neteweyî ye bikare anîna şewqê weke şoreşê binav dike. Ya herî balkêşî ew e ku alfabeya Latînî ji bo xwe weke şoreşê binav dikin. Li alfabeya Kurdan a Latînî weke paşverûtiyê dibînin. Qanûnnameyên faşîzan bûne çîmentoya mejiyên nifşan. Lewma, nijadperestiya faşîzan û paşverû bûye rengê jiyanê. Partiyên bi îdeolojiya fermî hatine avakirin û desthilatdarin AKP, MHP, CHP heta îro jî dirûjma Tirkiyeya Tirkan e dûr neketine. Wilo xuya ye ku ew dixwazin pêvajoya dîrokan û segelî qîlek bikin. Tekelîzasyona 100 salî bi rengê restorasyona xapandinê derbas bikin. Gelê Kurd demên xeyalan derbas kirine, dîroka îxanetan red dikin. Formülasyona rêya sêyemîn derdixin pêş. Ev jî guhertinek şoreşger e. Dîrokek nû ye û avakirina komara rast a konfederal e.